Türkiye protestoyên li Türkiye jî hene xwendekarên zanîgeha tibbiya Ankarayê ji bo piştgiriyê bidin Filîstînê şalekeyeka protestoyê li derxistin. Xwendekarên ku êrişa İsraîlê şermezar kirin gotin ku du kesê xwedî wijdan li hemberê vê zilmê bêdeng namîne. Filistin'i işgal ederek başta çocuklar olmak üzere tüm sivil halkın haklarını ihlal eden Xwendekarên tibiyên zanîngeha Ankarayê ji bo zulm û zordariya İsraîlê li ser Gazê protesto bikin li ber avahiya dekaniyê kom bûn. Bu vahşete aklı başında ve vicdan sahibi hiçbir insan sessiz kalmaz. Xwendekarê tibbi Ahmet Hakan Ertem ji bo Filistînê danezan xwend û daxuyanî da çapemêniyê. Hangi savaş kuralı olursa olsun, Med danezana xwe de xwest em balê bikişînin ser wê yekê divê di tu şer û pevçûnan de wek qaydeyekê êrişî doktor, xebatkarên tenduristiyê, zarok û sivîlan nekin. Her türlü temel ihtiyacı erişimi engellenen Xwendekaran got dinya bêdeng e û em dixwazin hemû kes zilma İsraîlê bibîne. Berçavê xelkê, berçavê dinyayê pir zilmekî mizin heye vêga. Dilê me dişewte. Me jî öğrenciyê Ankara Üniversitesi tıp öğrencilerî me got em çi bikin. Me got em werin vê zulmê ortak nebin. Mesajekî me ji dinyayê re heye. Me got em viya daxwazîn bînin. Ji binayê me bildirîkî me kir. Em hergav qarşı vê zulmê ne. Eğer mavite peyserbi, meş mayona cadguni peyserip, hatta ingure ortara varda, kek varış ingure ortara varış, kek zulm ortara varış, ayvak marahat ben. Ji heftê cotmehê û vir ve İsraîlê 23,000 Filistînî qetil kirin û hêjî sûcê mirovahiyê dike.